Konuşsunlar, o hakkı tanıyalım. Bu geleneği de... Mafnas û nivîskara Kurd İbrahim Güçlü ji ber nivîsek xwe ya derbarê cejna neteweyî ya Tirkiyeyê ya Nozdê Gulanê de li Diyarbekirê tê darizandin. Nozdê Gulanê li Tirkiyeyê wek destpêka pêvajoya damezrandina Komara Tirkiyeyê tê qebûl kirin û derbarê vê rojê de jî İbrahim Güçlü di nivîsa xwe de dibêje ev roj ne cejna ciwanên Kurdan e ji ber ku Komara Tirkiyeyê dema hatiye damezrandin İnkara nasnameya Kurdan kiriye û ev yek ji aliyê dozgerê dozê ve wek tawan hatiye şîrovekirin. İbrahim Güçlü yê ku heman demê de parêzer e didezanîn ku dozger gotiye bi vê nivîsê wî cudahî xwistiye navbera Kurdan û Tirkan û xwestiye bibe sedema nefretê. Ev cejna venîne, cejna ciwanên Tirk e. Sedem jî çi ye? Çünkü ev sala 1990 da dema ku pêvajoya ku Atatürk desthilatdariya Kemalîsta dest pê kir, paşebûna desthilatdar, Kurd inkar kirin, red kirin, mafê Kurda xesib kirin. Ji bona wê yekê jî ev cejna ciwanên Kurd ne, ciwanên Tirk e. Ji bo wê ev ji bo me serbilindiyek neye. Heta tu karî bêje ku ji bo Kurda ifade katliamê ye, inkar kirina Kurda ye. Kadroa siyasi û leşkerî İbrahim Güçlü li hember îdayên dozger li dadgehê Qasî Dehr û Pelan parasnameya xwe pêşkêşî dadgehê kir û dibêje çi bingeheke hiqûqiya darizandina wî li holê nîne û di wê baweriyê de ye ji ber ku Kurd e tê darizandin. Merhala yekemî de zaten min paraznamekî pêşkêş wan kirib ku min gotu bike ji bo em Kurdin. Mafya Kurda te parêzenî, Kurdistanê te parêzenî, Kurdîtî te parêzenî ji bo vê mehkemetin me. Ji bona wê aslında min ji wan re gotu ku dadgeha ve dadgeka rewan heye û nikarin min dadgeh bikin. Ji bo wê min deher rûpal parazname pêşkêş kiribû. Piştra jî wana jî ji veke ji dozger daxwast kiribû ku mitala xwe bêje, yani daviyê dê çi bibêje. Xuye ku paraznama min û hemû belgeyên ji çav derbas kirine. Piştî rûniştina dadgehê ya heştê mijdarê dozgerî ji dadgehê xwest ku İbrahim Güçlü were sezadan û dadgehê jî biryar da ku biryara dawiya derbarê İbrahim Güçlü de di 24 meha yek a sala 2020 de ragihîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.